Di bangeşeya hilbijartinan de parta desthilatdar her çi şêwazekê şer'î û neşer'î heye, ji bo bidestveynana baweriya dengderî peyrew diket. Di vê raportê de dê beşeke wan fêlên desthilatê diyar kein. Tirsandina xelkî bi rêya wergirtina pêzanîna û pirkirina forma li qutabxane û fermangehên hikûmî. Tenanet bi rêya lîjnên meydanî jî di nav gund û bajêran de. Kirîna kadirên partên dî bi rêya pêdana post û pare û xweşxweşka. Neçarkirina beşeka kandîda bi xwevekêşanê ji hilbijartina. Herwesa rêzlênan beşeka karmendên hikûmî û texa rewşenbîr û werzişvan û çalakvanên rêkxirawên civakê sivîl. Xelk gelek û gelekî bihîviyeş van hizbên desthilat. Bi rastî bi rastî xas dihokê. Gelek û gelek gencê me bihîvî gencê çite derveyê welatî. Tu welatê xwe demê tu bi cih tu cih dihêlî mestirîn karesat e tu cih dihêlî. Boçî gencê me dê bi cih hêlit welatê xwe? Boçî eger em vê pisyariş layenên peywendîdar bikeyn gencê me te xeric bi damezrandin nîne. Gencê me çi bi karî digere Ez daxwazê ji gencî dikim welatê xwe bi cih nehêlin. Pêk ve biçîne ser sindoqê dengdanê guherînê bixîne vî welatî. Lê her çend xwe vekêşan em diçe ji hizbekê biçe hizbeka dî hindikê hizbe îxtîlafeka siyasî ye. Ne ku ya eqaîdî ye ku tu ray bidî dê dînê xwe guherîne. Bila dirst e tu guherî ji xêr hizb çiye hizbeka dî alî arîşe nîne. Bes demê nêzîkî hilbijartina de çend rojeka nêzîkî hefteyekê yan 10 roja Rastî ez xwe dibêjim ev curê tenê di kandîda divêtin bine ne tovbarankirin ji layê nêzîktirîn kes ve. Çimkî ev tiştê ew dikete ne berjewendiyeke hizbî ye, ne ya civakî ye, ne ya neteweyî ye. Tenê ya kesekî ye bi xwe bi tenê diket. Parta desthilatdar di hilbijartinan de girîngiyê dide te babetê eşîretgeriyê. Ev rengekî her kandîdek ji eşîretekê bît. Her wesa bi rêya sosyal medyayê parekê mezin di mezêxî ji pêxeme tomet bexşînê playenên dîtir. Dirustkirina sînaryoya bo kirêtkirina hevrikên xwe. Dîsan çendîn gotgotika jî belav diket ji pêxemet bêhîvîkirina xelkî û beşdarînekirina wan di prosesa dengdanê de. Û wê çendê belav diket ku guherîn mehal e û hemû hizb jî wekû yek in. Li cihê ku neçine dengdanê sahê betal bikin bo hizba deselat nexêr bila biçin û deng bi layenekî bidin ku tu bizanî ev layeneyê baweriyê ye û hemî layen ji dibariyê nîne hemî wisa nîne ku wextê dibêjin hemî hizb dizin hemî hizb wekî yek in ebet wisa nîne bar wê ke vê gavê mirovekê serxweş yê yê xwe niyaz bête cihê vana dê ciwantir û baştir bi rêve bibet. Vêca ev e bêhîvîkirina xelkekî ye ji dengdanê. Xelkê nerazî pêdiviye beşdarî prosesa dengdanê bibin û reya xwe bêjin da ku deselat bi xwe hesît ku xelkek gelîne. Berê wextê tu sahê çol key ekî dê deselat her jimare êk bit û kursî hemî dê bi wê mînin. Ev e xelk xapandin e tu heta kandîdê serbexwe kandîd serbexwe ye belê ew xwe yê hizba deselatdar e. Heta tu bê hemî her eşîretekê takek jê êk jê îne da eşîreta xwe pênîtin. Di bangeşeya hilbijartinan de parta desthilatdar bi rêya tirsandin û dana xweşxweşka û bihêvîkirinê kar li ser derûnê xelkî diket û her çi hêz û pare û şiyanên hizbî û hikûmî hene ed êxîte di xizmeta xwe de. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.